Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Xuşk û birayt rêzdar, her cihekî lê bin rêz û silavet me qebîl bikin, me ferz zanî em bêne dîwanê to yê berêz. Pêxemet hindê em faydeyî ji ê ku dibibînîn bibite cihê Methê nik Xwedê Teala ku Xwedê Teala methê me bikitin nik melaîketa em dizanîn nîne bisurmanek du bisurman li cihekê rûnine xarê bîra xwe an bîra ê ku du li axiretê bîne ve û zikr û tesbîhatê û Quran xandinê îlla melaîket têne xarê û guhdariya wan dikin û melaîket diçine esmana Xwedê Teala di pirsyara me ji wan kitin û Xwedê Teala çêtir dizanitin dibijtin hîn ji kî ve tên. We çawa ebdêt min hêlan dibijnê ya Rebî em hatîn hal û mat eve bîn. Vîca Xwedê Teala dibêjitin gelî melaîketa eswed kime şahid min ew mirove efî kirin min gunehêt wan xefrandîn. Vîca guhdana wez û nesîheta guhdana şîret û amojgariya xêreka mezin e mirov faydeyê dinyayê û qiyametê werdigiritin. Babetê me ya evroke me jî girtî xwişk û birayt rêzdar Wesaîlul Îslah Yan jî em bêjnê, Keyfe yusbihul mer'u saliha, yanî hindek wesaîl û rêk û umûr ku mirovî berev başiyê ve bibin, mirovî bikine mirovekê nimûneyî an nemûzecî ku bibite qudwekê salih bo xeyrî xwe. Di çawa mirov mirovekê serferaz û serbilind dijîtin di dinyayê de berê qiyametê. Gelekê ji me lê digerin û kitêba li xwe xire dikin û têkiliya wê henê Û yê dît kêm pêxeme tendê de mirovekê nimûne bi tu dinyayê de bibite cihê çavlêkirinê bo xeyrî xwe. Erê çawa mirov dê mirovekê salih bitin? Dê çawa mirov ji jîngehekê jîtin û dê mezin bitin? De ev jîngeha henê jîngehek û bîek û civakekê paqijê selîm bitin pêxeme tendê ev mirovê di nav jîngehê de bijîn hemî saxlem bin ne mirovêt ê şewî bin yan ji nivistî bin yan ji heta mirî bin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme jîngeh yan ji ew bî ê mirov tê de dijîtin kiriye sebebek an egerekê reîsî bo pêşveçûnê yan ji paşvemana mirovî, çakbûna mirovî û xirabiya mirovî di jîngehê de dimînitin. Pitiriya cara. Di hedîsekê de ku hedîsa sehîh e, Îmam Buxarî û Muslim ji Ebû Hureyreyê vediguhêzin, dibêjin Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem, Ma min mewlûdin illa yûledu alel fitreh, Nîne Xwedê Teala biçîkekî biditin illa ev biçîkê dibitin, dê biçîkekê ser siruştê Xwedê niyasînê ê te ser dinyayê. Yanî ev biçîkê henê, ev mewlûdê cedîd yê nî Mewlûdekê wesa ne, biçîkekê wesa ne Xwedê diniyasetin. Heş rastiyê dikitin, mirovekê bi rehm e. Heş nesîhetê dikitin, heş harîkariyê dikitin. Mirovekê saxlem e, mirovekê ezman paqij e, mirovekê dil safî ye. Mirovekê eqil selîm e. Û vê cevê re here. Û bi eksê, ev biçîkê hene heker em pêlîn hema ew biçîkê Xwedê Teala day, heş direwê nakitin, heş zulmê nakitin, heş xirabiyê nakitin, heş diziyê û hîziyê haşe nakitin. Heş hindê nakitin ku ev mirove hene mirovekê em bêjin yê butperêz bitin, yan jî kursî perêz bitin, yan jî eşîr perêz bitin. Ebeden dê mirovekê saxlem bitin, Tenê bo Xwedê Teala bite dinyayê û bi tenê ji dinyayê derkevitin ji bo Xwedê. Lewma Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dema gotî kullu mewlûdin yûledu alel fitreh an ku her biçîkekê bitin dê bitin ser siruştê an fitreta Xwedê niyasînê fe ebewahu yuhewwidanihi ew yunassiranihi ew yunassaranihi ew yumeccesanihî dimîn teldîf wê jîngehê. Ev jîngeha ew tê de dijîtin. Eger deybav baş bin, dê eyalê wan bi xwe baş bitin. Bê hetmen me divêt me nevêtin dê baş bitin. Eger ji xwe deybav ewilî heket xirab bin, dê eyal jî xirab bitin. Lewma hindek mîsal pêxemberî înan selavet Xwedê Teala ser bin, got eger deybav cihî bin eyalê wan dê cihî bitin. Çikî tesîra deybava li ser wî heye. Eger deybab fille bin, Dê ev biçike bine fille. Eger deybab mecûsî bin dibine mecûsî. Eger deybab evroke mulhid bin dê eyalê wan derkevit mulhid. Yanî pitiriya cara hûsa ye. Dibitin êk bêjitin baş e seyda pa çi zembê eyalî heye? Bo çi eyal meselen yê hûsa ye? Bo çi dê te ezab danê? Em dibêjinê hindî ev biçike balix nebitin. Ev biçike bisurman e. Bila nê deyva bitîne bisurman jî bin. Bes eger balix bî, kamil bî, eqlê xwe hebî, zanî teserrufê bikitin, zanî xêr û şer çi tişt in, bo wî hate gotinê û rohnkirinê, îzen dimîn te ser wî bî ey, an dimîn te ser şiyanê tu ew xwe texîr kitin. Em di mîsalekê înê, em dibêjin baş e babê êkî meselen dizîker e. Diziyê di xelkê dikitin, diziyê di dewletê dikitin. Baş e. Eyal ji lazim e diziya bikitin. Tu dibêjî ne seyda. Îzen diyanet ji wisa ye. Babê yekî meselen haşa qumarçî ye. Yanî lazim e kurê wî ji wisa bitin. Ne şert nîne. Babê mirovî haşê xirab bitin, mirov dê xwe baş kitin. Çi mecbûrî wekî babê xwe bikî? Îzen ya şemê meztir Eyal hizirê xwe di hindê de bikin ka di çawa bîr û bawerê di xwe paqij kitin, musteqbelê heqîqî û paşeroja wî ku qiyamet e û çona bihiştê ye ewê zamin kitin û girintiyê pê biditin. Lewma Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî kema tuntecul behîmetu behîmeten cem'ae hel tuhissûne fîha min ced'ae ثم يقول أبو هريرة رضي الله عنه واقرأوا إن شئتم Fitratallahi alleti fataran nase aleyha la tebdile li xelqillah. Yanî Pêxemberî silav li bin mîsalekê ne got hekine vê behîma henê an heywanê henê çawa ji deyka xwe dibitin ya sax û saxlem e dîmîn teldîf bî ewê û jîngehê wê aha mirov ji kosa ye. Ebû Hureyreyê ayeta Quranê îna xarê û gotî dema Sûret Rûm Xwedê Teala dibêjitin fîtret e, ew fîtreta Xwedê Teala mirov ser avakirî û çêkirî û xulqiyetkirî tebdîl û texîr bû fîtreta Rebbil Alemînî nîne. Bi kurtî em dibêjin bo çî Xwedê Teala an Pêxemberî silavit Xwedê Teala ser bin negotî eger deybavit biçîkî bisurman bin dê biçîkî ne bisurman çikî me divêt me nevêtin Busurman an biçîk bi xwe yê busurman e malê çawa deyba bi tûyî wî kine busurman. Lewma dîmînte ser jîngehê û hevala û medresê û kolanê kanê ev cîlê henê di çawa wî biçîkî an wî cihêlê xwedan kin dê berev kîş kenarî ve bin. Hindekî ji wesaîl û umûra ku bibine harîkarî û em hemî xwe çêkîn berev başî ve bîn. Ya eke ve es-siddîqus-salih. Yanî hevalê çak. Taban çi wek hevalê nîne. Hevalê teqwa bitin, yê camêr bitin, ehlê selahetê bitin, yê rastgo bitin di gotin û kiryarê xwe de tesîreka zêde zêde dil mirovî kitin. Heker hevalê mirovî wisa bitin tesîreka zêde dil mirovî kitin. Lewma Pêxemberê me silawatê Xwedê Teala ser bin gote me er-reclu ew il-mer'u ve fî rîwaye ala dînî xelîlîhî. Ane ku însan yê li ser tebîet û dînê hevalê xwe. Felyanzur ehedukum men yuxalîl Bila êk ji we sekitê kanê dê têkiliya kê kitin, dê kê kite hevalê xwe, sahibê xwe, refîqê xwe yê dinyaya qiyametê. Baş sekiyê, Xelîl Kurdî em dibêjinê dostê mirov yanî mertebekeş sahib an sedîqê mestir e. Xelîl ew kese ye evê valatiyê dilê mirovî, qulîçkê dilê mirovî tejî dikitin. Lewma dibêjinê Xelîl. Lewma Rebbil Alemîn Celle ve Ala bi xwe Îbrahîm aleyhîsselam û Pêxemberê me aleyhîsselam kirine Xelîlê dixwe. Bijneya Îbrahîmî Xelîlur Rehman. Di hedîseka dî de Pêxemberî silavet Xwedê Teala ser bin mîsaleka dî îne gotî Meselul celîsu salihî wel celîsî sûî Sekê du metel înan. Metela mirov û têkiliya mirovê di baş û metela mirovê xirab têkiliya mirovê di xirab bikitin. Kemeselî sahîbîl miskî we kîrîl hîdadî an heddadî Yanî metela wî wekî metela wî kesî ye ev ê. Qolan ya firoşitin û têkiliya qolan ya dikitin, rîhê dikitin em dibêjin bêhn xweş, gulavê û mirovê xirab jik îhtîramen bo hedada, hedadê di berî kê gelek em bêjin muzeîc bîn an bêhna nexweş şinik wan derdiket sebeb şolê wana gotî metela wana wekî metela wî kesî ev ê kî rîhê dikitin. Sekê ev mirovê Qolan yê firoşitin an rîhê difiroşitin dê çiyenik. Heke yê merd bitin dê hindekê li destê te kitin, dê hindekê havê te, cismê te, leşê te, cilkê te dê bêhneka xweş jê hitin. Ya nimûne. Yan jî dê hindekê bi xwe jê kirî. Eger neda te û te jê nekirî neşid bibite mani'ê bêhna xweş. Çikî hewa ye, manê bêhn hewa ye, gel hewayê tê to çitin, îzen ew neşêtin hewayê bigirêtin. Manaya wê çi ye hevalet ezîz? Hemî şikla mirovê baş, hevalê baş, harîkarê başî ye. Eger nesîheta li te nekitin, eger tu jê teleb nekî, neşêtin xirabiyê bigihîn te de. Hemî şikla. Micerred têkiliya te bo mirovê baş, Zarar û ziyan bo te, bo leşê te, bo dînê te, bo namîsa te, bo bo heyata te, bo mala te ebeden çênabit jî. Ev e kîşke mirovê salih e. Were sekê Nafixul Kîr kî ye? Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî, Ve kîrul heddadî yuhriqu bedeneke ew thewbeke. Ew tecidu minhu rîhen xebîseh. Wextê tu çûnik Heddadî, Heddadê di berê da agirekê bo şilkin û da asinî kine di nav wî agirî û wan pela de, piştî şar ya zêde zêde germ dibî da îne derê û da bi te hinge din gawana û da bi mahola deynê û ew çirîskêt agirî panê vet peşin û da kine di nav avê de û bi hineka nexweş jê dihat. Pêxemberî eleyhîsselatu weselam gotî, Metela mirovî têkiliya mirovî di xirab bikitin li dîwana xirabe rûnê xarê, îmma dê cilkê te sojin panê ew e, dê çirîskê te agînî êdine mirovî wa îmma ev teqreq û teprepa nexweşe ji heddadî vetê te mirovî wa îmma di bêhneka nexweşê te mirovî. Yanî bi hemî haleta têkiliya mirovê xirab Zerer e. Hemî halet e. Eger nebêje te xirabiyê bike jî her dê nexweşiyê û zererê gehîn te mirovî. Lewma gotiye hema hişyar bî, têkiliya wî nekî.